Li Şamê firokên rejîmê taxa Cober bi heşt êrişên asîmanî topbaran kirin. Her wiha hêzên rejîmê tax bi çar mûşekên zemîn jî armanc kirin. Di nav pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Her wiha pevçûnên tund li kampa Yermûk û taxa Tadamû jî derketin holê. Li Helebê çalakvanan dane diyar kirin ku artêşa azad bersiva hewildana derbasbûna hêzên rejîmê li taxa Zahîra dan. Her wiha û di nav pevçûnan de artêşa azad da diyar kirin ku wan hejmarek ji leşkerên rejîmê dilgirtin û pazdeh hatin kuştin. Hevdem pevçûnên tûdin navbera her du aliyan de li taxa Seyfeddewla Rûdan û hate zanîn ku artêşa azad avêjtokeke rejîmê tê kişkandin. Di heman demê de hêzên rejîmê navçeya Lêrmûn bi mûşekên zemîn topbaran kirin û di encamê de gelek ziyan gihandin malên welatiyan. Li Dereyê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li taxên bajêr Rûdan. Her wiha û li gundewara wê pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li kevîka bajarokên Namir qewmîn û hate diyar kirin ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Di heman demê de hêzên rejîmê bajarokên Dêr el Edes, El Hirak û ya Dûdê topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl bûn qurbanî. Li Hemsê firokeyên rejîmê taxa We'r bi bermîlên taqîner topbaran kirin û hate zanîn ku heft sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di nav wan de jin û zarok hebûn. Her wiha artêşa azad bargehên rejîmê û milîşeyên wê li taxa Ebasiyê û muhacirîn bi mûşekên girad armanc kirin û hate diyar kirin ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li cebheyên Hewş Heco Rûdan di nav topbarana avêjtoka rejîmê bi ser bajarê Telbîsê de.